Ku bixwaze weke mutenefeseke ji wê re bê lê hazir bibe carê were ji xwe re bêhna xwe derxînin yan zarok ji bo ji xwe re bilîzin. Hem hedîqe ye hem cihê xwaringehê hem cihê riyada ye. Yanî gelek tişt di vir de ava kirine û çêkirine û bi rastî ji hemû aliya jî ji hemû aliya jî pir baş e û pir girîngiya wî heye. Xaseten em bêjin ji bo milet. Gelekî baş e zarokê me re. Ji ber zarokên me giş di hindira de ne. Wela derve nabînin. Yani ev rok rok gelekî xweş. Ev ana ev lîsk in, ev lîskê zarokan e. Ev deydik e, ev deydik e, ev ercûheyî ne wilo. Ev ana giş wê zarok kêfa wa pê tê. Yani nefsî gelekî tesîra wê li li şexsa li muwatin heye. Devş wekî di gişî ber nefsiyen. Ber alem giş ana nefsiyen teqrîben ketine ha. An ev tiştê wilo hin bi hin wê vegere nefsiya me wê ca kê em ê kêfxweş bin va tişta gelek.